Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM careke din em li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku îro me hazir kirî dibêje kesê serdestê xwe be nabe bin destê kesî. Wateya vê gotinê em ji welatiyê xwe bibihîzin, em ji welatiyê xwe nas bikin, gelo ka wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ala çava. Çavê baş? Baş spas. Em te nas bikin? Ez Hemîd Meîş. Ser sira ser çava. Mamoste gotinek me pêşiya heye. Dibêje kesê serdestî xwe be nabe bin destê kesî. Mana vê gotinê çi ye? Yanî watayê bi gelek tişta tê gotin. Yanî ya sereke em karin bêjin kesî kesên aza kesên bi tema azatiyê bihese ti carî kewletiyê qebûl nake. Yanî daîmen azatîxwaz dixwaze jiyan bike. Yanî berê azadî xwaz bû, azadî dîbû, rehetî dîbû wek dibê serfiraz bû. Ama getê kev bindestiyê wê bindestiyê qebûl nake. Qebûl nake. Daîmen tema azatiyê diyê, daîmen dixwaze azatîxwaz jiyan bike. Te gelek spas dikim. Spas. Sağ ol. Merhaba. Ser çava Risale. Çay baş? Baş hûn çawa ne? Sağ be gelek spas. Em te nas bikin? Elî Salih ji bajarê Dirbêsiyê. Ser sera ser çava. Mamoste gotinek me pêşiya heye. Dibêje kesê serdestê xwe be nabe bin destê kesî. Mana vê gotinê çi ye? Wateya wê kesê fêrî azadiyê bibe, azad jiyan kiribe, ti carî qebûl nake bindestî. Wek bi erebî dibê men tezewweqe ew tecerre'a el-hurriye la yeqbel el-ihtilal. Spas xweş. Te gelek spas dikin Savî. Ser çava Risale. Merhaba. Ya ehlen we sehlen ser çavêm. Sağ be çavay baş. Walla derdê mu sax bin hûn hebin em jî baş in. Hêviya tenduristiyek baş der dixwazin. Tu wek hunermendekî bavê welat tu her ji mer sax bê dengê te sax bê. Ji xwe gotinek me pêşiya jî heye. Gotina pêşiya dibêje kesê serdestê xwe be nabe bin destê kesî. Wellahî însan gava wextanêk ser destê xwe be gava birîna xwe bi destê xwe birîn derman neke ez ê bi kesek barê me re ranake. Û îro ro di welatê xwe dike ke em Kurd Gerek em bi kêr xwe bên û înşeallah em ê pê jî kevin û înşeallah em ê yanî wekê got mere bi destê xwe birîna xwe derman neke valayî. Ez karim wek hunermendekî ez bêjim meselen anha çawa meselen li ser vî xortê me yê Kurda Ez karim bêjim şermê ji welatê xwe direvin. Welatê xelkê nab welatê me ro û ez axa welatê xwe bixwim çêtir ji ji ca çî dewleta û ji dera derin dewleta derin Ewropa. Karim vê erixne dikim û welat şêrîn e. Berê me digot çê Şam şekir e welat jê şêrîtir e. Ez veya gelek şerm dikim ku xortê me direvin û ji welatê xwe gerek li welat bimînin. Hema ez ê yekî bînim ser xwe. Hema qe hevalê me ku derme dikê va ez tenê li welatê Dirbêsiyê mame. Wela û lawkê min jî derneketî dera. Lawkê min xidmeta xwe jî kirin, eskeriya xwe jî kirin û bi Xwedê ez axa welatê xwe nadim bi axa welatê xelkê û ehlen wesehlen bi televîzyona we û bi teswîra we û ser çavê bavê welat hatine. Gelek spas bavê welat. Çavê min. Ez karim dilê xwe wilo ji dilê xwe vê tiştî derxim. Sağ be sağ be. Tamam. Ya ehlen we sehlen ser çava. Belê bînerên me li vê derê em gihan dawiya xeleka xwe, me gera xwe bi dawî kir bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî digot, Kesê serdestê xwe be nabe bin destê kesî. Wateya vê gotinê dibêje kesê ku tama azadiyê hildayî ti carî bindestî û koletiyê qebûl nake. Li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir, heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.